Ji bona wateyê vê rojê di serî de ji Rêber Apo re pîroz dikim, hemû jinên cîhanê re û taybet ji bo jinên YPJ'ê pîroz dikim. Ji ber ku ev rojekî me gotî pir watelî ye. Yanî herî zêde jî em di derê de hebûna xwe dibînin. Ne tenê ji bo vê rojê ne. Yanî ji bo hemû rojan gerek em wekî jin îradeya xwe nas bikin, hebûna xwe nas bikin. Destpêkê roja 8 Adarê serî de Rêber Apo pîroz dikim. Hemî jinê tekoşer pîroz dikim û YPJ pîroz dikim û hemî jinê cîhanê pîroz dikim û serkeftin. Serî de 8 Adarê wek rojeke wisa pîroz em hemû jinên cîhanê pîroz dikin. Û taybet jinê tekoşer yê ku di roja me îro de tekoşîn dikin ji bona ku bigihîjin azadiya xwe em bo wê em vê rojê hemû hevalan pîroz dikin.